Evîn Hirûrî ji dayik bûye sala 1974 an li gundê Hirûr ser bi devera Berwarî Bala li qeza Amîdiyê. Sê heyvî bi malbata xwe re penaberî Rojhilatê Kurdistanê dibe û li Kampa Zêwa dimînin. 23 salan li wir jî dijî. Sala 1985 an piştî bombebarankirina kampê berê xwe dide Urmiyê bi malbata xwe re. Sala 1990 bi fermî dest bi karê rêxistinî dike di nav rêzên Partî Demokratî Kurdistan de. Sala 1998 an divegere başûrê welat û bi yekcarî û her di heman salê de jiyana hevseriyê jî pêk tînê. Evîn dayika du zarokan e. Sala 2007 an bû bi berpirsa Civata Parêzgeha Duhokê beşê Afretan. Di Kongreya Sêzdemîn ya Partî Demokratî Kurdistan de dibe endama Serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan. Ji sala 2010 ve heta roja îro berdewama li ser karê xwe.